Ez ê tiştekî îtiraf bikim. Mixabin min cara ewil dizanî ku Kurdê me li bajarê Çorumê, li derdoran wê, li navçeyên wê bi cî bûne, li wê derê jî Kurd dijîn. Min dizanibû li Yozgatê hene, ji xwe li Kırşehîrê û li Enqereyê, li Heymanayê, li Konyeyê, li Aksarayê ji xwe dizanibûm, lê min nizanibû Kurd li Çorumê dijîn. Gundê ku niha ez lê me, navçeya Sungurlu ya Çorumê bi navê gundê Pênçqizê, tirkî jî Beşqiz jê re tê gotinê. Piraniya gundiyê me yên ku li vê derê ne, ehlê me yên ji Semsûrê hatine vê derê. Nêzîkê 114 mal in. 114 mal ku em lê dinêrin li vê derê hem çanda xwe parastine, hem zimanê xwe parastine, hem rabûn û rûniştina xwe, edetê xwe, teqalîtê xwe ji bîr nekirine. Tişkî gelkî balkêş e. Bîn bîra xwe 250, 300 sal meriv ji ji nava Kurda meriv dûr bibe, meriv were nava Tirka û meriv zimanê xwe biparêze, çanda xwe, edetê xwe biparêze. Bi rastî jî pir hêja ye ku meriv behs bike. Pir hêja ye. Min pirs kir, îca min meraq kir, min got gelo Li hêla Çorumê ka Kurdê me çiqas in, hejmara wan çiqas e? Bi taybetî li navçeya Sungurluyê, gundên derdora wê derê nêzîkê 14 gund tenê Kurd lê dijîn. Tabî hin ê kes kesên ku Kurd lê hene, Tirk jî hene ya jî em bêjin macir hene ew jî hene, hejmarê wan jî zêde ye. Heta li gorî hinek salixdayînan, li gorî hinek agahiyan nêzîkê hejmara Kurdê me yên ku li Çorumê ne digihîje sedî bîstê wê. Hinek jî dibêjin 5% zêdetir Kurd lê dijîn. Bi rastî jî tişkî gelkê hêja ye. Bêka Kurdê me yên ku li vê derê ne, li gundê Pênçqizê ne. Bêka ehlê me yên li ku derê hatine, çawa ne, çîrok û çîrvanokê wan, meseleyên wan çi ne gelo? Ez di wê qenaetê de me gelek çîrokê wan hene. Min bi wan re xeber da biçikî. Kurdiyeka fesîh xeber didin, kurdiyeka resen xeber didin. Her çawa be jî erê tirkî jî ketiye nava zimanê wan lê bi rastî jî kurdewar in yanî. Îca ka kurdê me yên li vê derê li gundê Pênçqizê bi ka bi çi re mijûl in gelo? Çîrokên wan çi ne? Çima hatine vê derê? Ka werin em ji devê wan guhdarî bikin ev jar. Em ê niha li Çorum Sungurlu gundî Bêşqizenî em ji Malatya de hatinî kalpîrê me ji re hatine sala qitliğê sala 93 me herbe me e hatine ondan sonra e wîngê ew kî salexane e tene aşağı yukarı 250 salî dibe. Em em niha dördüncü quşaxinî. Sungurlu te got wisa Sungurlu ilçeyeka Çorumê ye. Arê ilçeyeka Çorumê arê. Û ji ku derê hatine Çorumê? Yanî pêşî û ji Malatya hatinî Qirşehirê Konya Qirşehirê ji Qirşehirê hatine vira. E tene li vira Kon vetigirine, kon nixê. Sê sala li vî gundî jêr disikine. Sê sal ji me axayê wî roy divê em li derê qişlamiş bin. Arê. Xwe te got em ji kîja eşîrê ne? Reşûnî em ê. Reşûnî. Arê. Bîlkan eşîretinin Reşî kolundan. Sungurliyê. Lê çend gundê Kurda hene? Min hemcart daw sem daw çar gunde hene. Yani tene Sada sada karmac. E qarşık jî hene. Mesela vî gundî me jêrî du gunde hene. Lê lêr havin. Li hur diyo jî kurmanc hene ama kurmancî nizanne. Kurmancî bîr kirine. Bir kirine. Ama hînê hala vêr tibêne işte filanca Kurd, filanca Kurd. Miftî Kurd Bekir dibêne mesela. Dibên yani. Arê. Dibêne. Miftî Kurd Bekir, Hacî Kurd Bekir, Sadolar Hacî Kurmanc. Malê Sado. Li vê derê hûn adetên xwe yên yên bi sala yên ku bavê we, kalê we hînê we kirine, we çawa qormiş kiriye, we çawa parastiye? Ana mesela Sultan Kaşka Kixe ê Elî Kaşka Matkixe. Bavî min patkên ve kirke û pê hevin. Yani giyê vangin. Temsîl birayê min î mezin kaşka xalkî etkê min e. Arê. Berdêl kirine hevdura. Berhas ama xwe heta ku hatin me gî ê me bîlhasa sulalê me hevdu ew dikirin. Hevdu re dizewicin. Arê. Mesela xwe tê ku em bêjin eşîra Reşiya û bi çiyê xwe tên nasandinê? Bi mêvanperweriya xwe, Arê. bi camêriya xwe û çi tên nasandinê? Bi mêvanlixê xwe Mîvanperwerlixî xi yek jî durustixî xi cömerî xi. Camêr in yanî. Eme cömer. Yî pe pelwan in mesela. Welle. Ha ba bavê vana li arê li Erzurumê asgarî dikiriye alay sancak çavuşu. Babayî di Welle. Eliya bi te jî got te got pêlwaniya te jî heye yanî. Ya te bi xwe jî heye. Tabi tabi ikinci ikinci ordu. Yanî tu pêlewan î. Tabi tabi. Wisa pêlewan me jî. Cisnî me cisnî. Gund gund ew dibû yani şey hatta ince şey cakê me gulaş kir ca en komik gulaşçı em em berketî. Min yek min yek bir kulige kulige hake heye. E sobê? E xênî? E xênî he. Tewî xist ska. Goy ew kirine yani goy goy pelin one çukurê kirine. Bu sarı kıra çukurê devirmiş ki. İngesi. Ama yolama nadona. Yola da gi bir çöd. Ala avete aslan. Avete keke Ali. Ari. Çi tara dibêjin? Ali çi? Lakabete heye. Gund gund ne umut. Omuk işte. Ha, dede, dedesinin adı Ömer, Ömer ya. Bizde Ömer'e. Ömeroğlu, Ömer, Ömeroğlu, Ömer geliyor yani. Evet, ve omuk yani. Ha, ha, omuk, omuk. Tamam nüfuse, nüfuse çırptık hani. Tekemili de Ali yazmış. Ama buramı var, İkiz yazmış. İkiz yazmış günü. Az şaş, şey, hac söyleme, az okula tavak. Vallahi, öyle. Az, az vakit profum yani. Ya. Davet hep kırkı. Osman'a. Osman'a. İşte çit bejin. Osik et. Osik dibêjin. Osik. Bunun novi vi novi opçi xeletene. Novi vi novi kaçixe novi vi novi opçi dedemine. Osman'a novi Osmanlı. Aslan Hoca, tu bi xwe jî govendger jî. Are. Bavê min jî rind govend kişandê. Bavê vana jî opçi Muammar. Wî jî govend. Hüs opçi Hüs rind gulaş dikir. Rahmetliği. Ana gî pênc bira bûn pênc jî gulaş dikirin. Bavê min bavê min jî li vê mintiqe en birincî ciritçî bî. Ciritçi. Arê. Hespe yani. Sar haspe. Haspe li vê mintiqe na li Türkiye ji kakî mirin Tirk hespine hespine. Tekimin, Sar boyu tekimin çal pinciro, çal pinciro, gund gund gariye, zani. Kuravşe. Delo mari let xware. Bavkêqê. Navî bavkêqê ji Umara, navî lêk ji Umara. Delo mari. Dede mara tibine delo mar. Delo mari tibe ki nöz ta barcı Türkiye tibe. Xolki Mehmediye tibe. Mola koko. Xolki Mehmediye tibe. İyene tibe ki yine vara vara. Boy ne dine, boy ne dine. Boy ne dine diyor. Çal pinciro avge avge gariye. Fakat Vici elbisesini tutuyormuş. İşte ya ki ya. Kince yütü Yiyene mına diye karın dokluğuna geziyormuş. Şöyle ki cipsi var. Cipsi tam öttüğü derede gündike kurbaklıya. Eş kurbaklıya da haber etişinde. Haber etişinde delomar, kekimi tabii ki hani delomar izine bitsin. Çünkü ne atıyor ya. Etti ki işte delomar kekimi tabii ki Şikakimin izine aynen. Ha, izine aynen. İsa tanıttı ben işte filancanın selam var. Slovakya ilk Umar Mekmani. İtibek bak. Şimdi ben akını unek van junna. Çünkü itiraf etti beni. Hani güreş ettirme ya. Yoksa tam ben başlamıştık yine. İyi ama bu derece kütüye. Kalbikin nakınızım da. Sarf atma koyu bana gider kırına. Hacı derece var. Hecî Dirêjî. Em ê kurmanca vang derxin. Beş kuruşa beş kuruşa bir Kürt uzattık dedi. İcep şuva. Et tene vî îttahiyê aketim opkî min tibina. Opkî min tibina şikekî min tibina. İlmi dere tibe ki heta rokiya gulaşa tibe heta daqî gulaşa destan mağdin. Tam ki millet çi gulaşa hani kız gulaşı olan gulaşı tibu merve. Rukî cumartesiyê qız gulaşiyê rukî bozare bû paya bû jê şinda olan gulaşiyê. Gulaşa mezin rukî bazare tibu. Wextê davetê de ev tê. Tabii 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 tabii. Niha 250 300 sale hûn ji aliyê Adiyamanê ji maletê hûn hatine vir. We çawa kurmanciya xwe ji bîra nekir? Çawa we ji bîr nekir? Diya te bi te re kurmancî xeber dida? Mezinê me gît kurmancî dan Paşê oxil derketin gît kurkê me çûne oxilê lîngê Tirkî dan. Hani heta wê hingê Tirkî nizanbû. Lîngê Tirkî em ê nizanî. Tu jî nizanbûyî? Erê. Yani we nava Şimdi oxumişlên tune. Tune nasa. Lê niha te Tirkî dizanî yanî. Te Tirkî hîn bûyî, te hûn kir yanî. Pekî te zarokê te kurmancî zanibûn? Zarokê te jî kurmancî dizanî? Tornê te? Tornê min jî dizane, jî dizanim. Kurmancî jî dizanî yanî. Barê berê digotin digotin kesekî ku bi Tirkî xeber de nava malê digotin eyb e xeber nede. Digotin kurmancî deyn bike yanî. Weng bû newsa. Li gundê pênc keçikê îca eşqiya bûne. Eşqî bûne ser hespa bûne ser hespa digerine. Erê. Halbîlî na kuştine zanîne ki keçikin Ne mêr bû. Yani cilê cilê mêral xwe kirine. Cilê mêral xwe. Ince askerî li xwe kirine. Erê erê. Askero ser hespa bûne işte vuran vurane qira qirane hepsini. Yani wê çaxê jinên vî gundê wek zilaman e, sabqewet in, cesûr in, cesaretî ne, newsa? Cesur bûne. Nana hûn jî cesûr in yani. Ne cesur e baba? Davan pêda bûne tevînê pêda bûne. Ya. Gîte tersîne ba gundo. Aha. Li bêle vane mirine. Elor kumiş kirine lo dibin bêş qizm. Bêş xizma ye. Ha îro me me çeyîze çêkir, me çeyîz danî vede. Çeyîzê wê jî wisa hebûn? Yemekî gore heriyê bû. Gorî heriyê bûn. Wekî din çarik hebûn, kitan hebûn. Bêlvefa bûn, kazı bûn. Kezî. Allah kezî jî hebûn. Ya ew jî hebûn. Bare kas doki kas ke bo cizoti kir. Onu doki lek bana onun peyda kirin. Ya. Büyük eşi de mali leki tike. Erê. No bare bu kas ke. Cid ser kaçkê bû, ne şerdi. Gid doki kas ke. Ne şerdi. Leki sır pinç xat işte. Kalın tadı. Kalın tadı onu. Hem yolu, dayı yolu, kardeş yolu bana kadar. Ew çi ye kardeş yolu da yolu çi ye? Ha pere didana wan. Her bre, bre bu ke ya. Erê erê. Kara işte çıkasa kara adat kızana. Hem ne bu kasıda konuşuna hem. Min fehm kir. Saeta we xweş be.